Xwedanê min û serê zarwêt me. Heke yekî deh weraqa da min qasî vê kitabê deh weraqa hema. Kî va ê şoxla qenc û fêdir şehf kir û vî bişerî kir ka kî va û ev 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 dayî mala Xwedê ava hatiye vekirin fêda xelkê hemû jê heye û xelkê pê ew va mala Xwedê ava Xwedê xêra wî qebûl bika em duaçîna ê ev avayî çêkirî. Ya eva bûye çend sal hîşka hikûmeta Iraqê çêbûye me'meleke întaca oksîjînê li menteqê hemûyê nebû. Îro ev cara beriya ev wa bû heyvek dido jî me'mela oksîjînê li vê derê dişixulê, vê menteqê hemûyê dixetînê. Ne li Beaç ev heye û ne li Rebîa hebû û ne li Sinûnê hebû ma eda Til Ehmer me'melek hebû. Îro li vê derê me'melek heye mitwefir e ji xelkê me re bi es'arê kêmî wan dera û cûr û neql û ew jî ev jî tiştekî gelekî qenc e. Yanî bi rastî gelek ehzab û gelek hikûmet hatine vê menteqê piştî hukmê piştî îhtîlala Amerîkî li menteqa me û li Iraqê hemûyê. Ew gelek hikûmet û ehzab hatin heçê jî hatiye vê derê û wextekî dihat wextê ehzaba wextê întîxaba dihat dengên me dibirin bes tiştek çê nedikirin mucemekî tibî çê nedikir medreseyek çê nedikir daîrek çê nedikir dihat hexta te dengên me dibirin û ço wê derê pişta xwe me vedikir îro me divê heçê ke hat dengên me birin ne denga bi tenê bibe bê tiştekî li vê derê çê bike ke bimînê ji me re îro ev bînaya binê kî cihî deam kiribî. Binê kî cihî em destxweşiyê li hemû dikin, bes ew kitek nikarê vê bînayê nû xwe re şahê Şingal rake. Ev bînayê ji xelkê Şingal re ye, li axa Şingal de ye û ji xelkê Şingal re ye û destxweşiyê li we dikin û adira û hemû. De em bejna xwe li ber hemû şehîdate ditewînin. Hatina we cihê serbilindiyê ji me re, hatina we demeke mezin e ji me re em mistemir bibin li xidmeta xelkê xwe de û îşela ev ne meşrû'ê beriye wê ne meşrû'ê talîbê ji xidmeta xelkê me re. Fikra vî meşrû'ê me dest pê kir ji ber me û xelkê xwe gelek muanat vêk re dîtin li aliyê sehî de çi ji wextê me êxsîrê xwe ji destê DAIŞ tanîn cihek nebûn tê de derman bikin ew hewceyî dema nefsî bûn mualca cesedî bûn me gelek zehmetî vî alî de dîtin û em mecbûr bûn wan bişînin yan Mûsil yan Duhok û wan jî ti de'm nebû bî biçin Duhokê û Mûsilê. Mûsil jî gelekê ji me re zehmet dihat ji ber ew cihê heke hemû întîhakatê hiqûqil însan bi serê wan hatîn hemû zehmetî li wir de dîtîn. Aliyê dî jî de xelkê me gelek zehmetî dîtin wextê pîrekeke dikete ber halê xwe heta rêya sê saeta çû Mûsil yan Duhok zarokê xwe danî dinyayê. Me gelek zehmetî van aliya de dîtin. Em memnûnê her kesekî ne de'ma me kirî êzdî me ê Ewropa û ê Amerîka. Em memnûnê Hey'a Heşdi Şe'bin tensîq navbeyna me Wezareta Seha de çêkir. Em memnûnê Merce'iya Reşîdeyn fî Kerbela. Wan jî gelek de'ma me kir û tensîqa navbeyna me Wezareta Seha de. Ev meşrû 50 serîr hatiye çêkirin. Ev meşrû hemû xedemat wê tî de mitwefir bin. Hemû xedemat wê ji naciyata re mecanî bin, bê miqabil bin. Li vî meşrû'î de yek qisim hatiye vekirin de'ma nefsî naciyat. Ew jî bi navê Şehîd Doktor Rêzan e. Ew meşrû ê niha me dest pê kirî ne meşrû'ê beriye û ne ê taliye. Îşela em ê mistemir bin bi de'ma we û sekna we me re ji xidmeta vî xelkî re û me bi tirkar bin meşarî'a li vê minteqê de vekin. Dîsa hûn ser serê. Siba we hemû bixêr gelî xwîşk û bira û xêzhatina we hemû ka dikêm û Rebbil Alemîn duayê li xêr û xilmetê we hemû ka bika wekê we navê Rêzan û Cîlan avîta evî qismî Tawisî Melek bi destê we ve bînê û we ji xedeb û tofana bisitirînê û wî we îro çîqikê birînên min derman kirin bi dermanê xêrê wekê we Rêzan da liqandî wekî li pîş çavên min textor bû û emelî li vê misteşfê de dikirin. û wa meşrû bi navê wan çêkirin, Rebbil Alemîn duayê li xêr û xilmetê we hemû ka bika û we bisitirînê û êke ji dewleta şandî Tawisî Melek mis'eda wî jî bika û hadir û guhdara û zaka 33 şehîd û mefqût û êxtîray me. Ew Rebbil Alemîn birînê dilê me hemû ka derman bika bi dermanê xêrê û ez gelekê memnûna we hemû kay me heke we navê ê rêzanê textora vîta ederê mehelê dixwe û zi qurbana çavê we bim û ke we cîlan ka min jî vî re. Vî rewî xemilandî û avîtiyê tê û ez destxweşiya li we hemû ka dikim Rebbil Alemîn we hemû ka bisitirîne bi xatirê we gelî bira. Siba we hemû bi xêr û hûn hemû bi xêr hatin. Ez jî kena yanî weke Naciyek ez bi navê Naciya te hemû peyva xwe bîjim. Em memnûnê di her yekî heke mise'da me kirîne bi her tiştekî û xisûsî bi vî micemel tobiyê heke ji me re ew kirîn gelekê tiştekî mezin e li ber çavên me û em gelekê mîhtac bûn yanî her tiştekî em in mîhtacî peyveke xweş in yek bide me pehçilo heke tiştekî mezin ji me re bikin ji me na ciya te re em gelekê mîhtacî her tiştekî û her mise'deyeke heke yek ji me re biqedimîne. Ev micem'to bî î mecan ye ji me na ciyata hemûa re çi emel yek be û çi wisa jî em mihtac bibin înşallah û dîm derî ji me rê vekiriye û ji xelkê dîtirê jî ameten û her însanekî heke mise'da me kirî û de'ma vî micem'to bî kirî em memnûnê ê di hemûayî ne û gelek memnûn ji we hemûa re bi navê na ciyata hemûa. Dîna we poşman neka em hîvîya ji Xwedê dikin Xwedê aliyê xêrê serê me hemûa bide û Rebbil Alemîn û şemsê lê dîna bike çêkirî ser xêrê Rebbil Alemîn te'b û hedaba we tune nebe û wekî îro bi aqilê me ez gelekê ew bim heka we navê Rêzan û Cîlanê avîte vî qismî û Tawisî Melek we hemû ka bisitirînê û xelefa me li Xwedê. Tamam kerem. Xwedê duayeke we bike. Gelî bira, Xwedê ji we razî be, qurbana çavê we. Xêrêva û a xweşiyê. Ma qencê we êzidî pê nacin. Ev fikra vê misteşfê ji muanetê heke me û xelkê xwe dîtî li Şingalê de vê fetra çûyî de mesela ji fermanê heta niha. Çi ji aliyê wextê me naciyat tanîn me ji Sûriyeyê tanîn çi ji aliyê xelkê me yê vê derê ve mesela heta me naciyatek tanî mecbûr bû ya çûba Duhok ya çûba Mûsil e mualce. Mûsil jî gelekê ji wan re zehmet bû ji ber Mûsil ew ciheke tî de hemû muanet dîtîn. A dî jî mesela pîrekeke diket ber halê xwe de gelekî bi zehmet bû heta rêya sê saeta çû heta zarokê xwe tanî dinê. Fikra vî meşrûeyê ji vê kê me dest pê kir. Ev meşrûe jî dema wî ji êzidiyê me yê Emrîka û ê Elmanyayê ye û aliyê tensîqê Wezareta Sihha de em gelek memnûnê Eteb El Huseyniyeyê ne û gelek memnûnê Hey'a Heşdê Şe'bî ne, ji ber herdoka jî ji me re texsîr nekir aliyê Wizareta Siha de. Vê misteşfê de hemû qisim înşallah wê mitewefer bin û ev tiştê hatî ew kirin hemû wê ji naciyata re î mecanî bê teb'an ji xelkê me dî jî re bes ê naciyata cida ye ji wan re hemû mecanî ye. Qismekî xas î nefsî ji naciyata re ye ew jî ser navê Dektor Rêzan Şehîd Dektor Rêzan me vekiriye. Û înşala ev misteşfe wê be deriyê xêrê ji Êzidiya re wê xidmeta Êzidiya hemû kaka. Wela ev ne gava me beriye ne gava me taliye înşala Êzidî piştevanê me bin em ê bi tir karibin meşrûa li minteqa xwe de ew bikin û em ê bi tir karibin xidmeta xelkê xwe bikin. Ev naciyat wê ên li vê derê de şixul in. Me wedîfet jî ji wan re wefirandîne û wekû do mesele mualca wan jî hemû wê li vê derê de ête ew kirin û wekû do em mesele telbê li xelkê xwe êzidî hemû gê dikir hemû çavê xwe bidine Şingalê ji ber Şingal koka êzidatî ye. Şingal nebe xwedê êzidî wê nikaribin êzidatî ser erdê bin. Me divê hemû êzidiyê me îmkaniyatê wan heyîn meşrûeyê wisa li minteqê de çêkin ji ber em hewceyî derdor nebin û Înşela ev meşrû wê xidmeta hemû Êzidiya bike. Wekû du aliyê naciyata ji de me tensîq mekteba Mextûfînê Şingal re heye. Niha me tensîq bi wan jî re heye û înşela naciyat jî wê rojek wê bê wê mehkeme vebin û hemû geyê heqê xwe bibin. Ez ji te re bêjim ji naciyata re gelekê belkî bi îşe ji me jî re gelekê bi îşe bes ez li wê baweriyê de me naciyatê me qewateke wan heye hêzeke wan ruhî çêbûye karin li ber xwe bidin lê nikarîn xwe ji tenzîma here tîrorist mestirê xwe xelas bikin û bên li êzdatiya xwe vegerîn û nav xelkê xwe êzdî de bieyşin û bi êzdatî bieyşin ez wê baweriyê de me wê karibin mehkemê Iraqê û mehkemê dinyayê jî de gilî li wan tîrorista bikin û heqê xwe ji çavê wan derînin. Hikûmeta Iraqê li aliyê Naciyada de bi rastiyê meqaser e. Ev meşrû jî me çêkiriye ji ber heke hikûmetê tiştek çêkiriba belkî me ev meşrû çênekiriba. Ji xelkê xwe jî re û ji Naciyada re belkî me meşrûyekî dî çêkiriba. Bes mixabin hikûmetê ti tişt newefirand ne ji xelkê re û ne ji Naciyada re. Ew lazim e bêne mehkemekirin. Min xwe jî peyva xwe de got. Naciyatê me qeweteke wan e ruhî, hêzeke wan e ruhî çêbûye. Îşele wê karibin hemû mehkema çin gilî li van tîrorista bikin û wê heqê xwe ji çavê wan derînin. Û em piştevanê wan bi vî alî de û mê heta dinyayê pişta wan bin û mê wan re bisekinin. Xwedê li sisê heşt 2014 em ji li gundê Koço bûn. Li wê derê em ji mal derketin çûne Qinê li wê derê DAIŞ em girtin. Bicapa mesela ez du sala yanî ez li wê derê mam sal fidirî ji nis nikarim hemû bîjim. Du sala ez li wê derê mam li Mûsilê û duranê li 2016 ez tehrîr bûm û duranê em çûne kampa. Gelekê bi zehmet e bi rastî tiştekî wisa li me hemû bi zehmet e ji ber bes em nefaciîn bi vî tiştî ji ber mesela çaxê em ketîne destê DAIŞ de Ma lazim im teweqeatên me hebûn yanî heke pîstir jî wê bi serê me yê yanî tiştekî neyê xerîb e ji Iraqê. Bi Xwedê ke çilo kirin jî heqê me naye birîn bi rastî yanî heke çi bi sêrî hatin her a weke amal me ye her em bes yanî bi vîna me bi me divê gelek me divê weke binê çi bi serê me hatiye bi serê aîletê di wan jî bê û ew şexsiyên wan jî bê bêne mihasibe kirin yani. Gelekê tiştekî qence bi rastî ji me re û ji me naciya te re ji xelkê ameten bes du cara ji me naciya te re gelekê qence ji me re hûn hûn hemû dirûfê me hemû zanin tiştekî gelekê baş e ji me hemû re. Qismê yanî ew misteşfa ameten ji naciya te re ev mecaniye û qismekî naciya te xas heye û muwedif tî de hebin û yanî ji naciya te yanî me bivên biwedifin tî de îhtîmala misada me bikin. Û a dîtirê jî ke emeliyek bê û wekû do jî dîm derê wê ji me rê vekiriye qismekî wanî xas heye. Ekîd qismekî naciyetay xas ê migirtî ê nefsî heye li vê misteşfê de micemî tibî. Ev ev feqet yanî ev misade ji me re bes ev tenê nakafiye heke heqê me bibin bi rastî bes me divê tu tewrat bikeviye bi tir û bi tir ji me re bibin. Ê bi xwedê me divê hemû yanî bigirin û îdam bikin yanî nemînin li hepsê de ji ber heta disaxin em ne mirtah in. Û ji wan jî re ez dibêjim ino weke de me dest dananî û ebed jî em em dest danaynin jî û gawa çi me kir hev çendî dirê her înşaellah em heyne.